Bûyera me yekemîn bi me re di rêzê de dibêje 30 deqe tenê ji jiyana zilamekî Emerîkî mayî ku dawî bibe. Zilamê ev ê Emerîkî bi navê Louis Ortiz ewaya ji Kalîforniyayê 26 salî ye ne de pizîşk jêr dibêjin ku ji 30 deqîpê vi jiyana te nemayî tê bi dawî bike. Sedemê ku kurmek yan jî dibêjin dûdek şerîtî di mejiyê wî ya de ye dihêli ku bibe sedema êşeke gelekî xurt di serî wî ya de nema kar bihemilî. Seyran ev çawa çûyî ser mejiyê wî ev got de got kurmê ha. Belê ne de ew jî gelekî ecêb mayî dimînî bi rastî bê çawa ev kurmaya giyayî mejiyê wî na. Pizîşk wek me got jêr dibêjin nuwavaya 30 deqê talî ne em nikarin tiştekî bikin ji te re yan jî em ê rabin emeliyekê ji te re çêkin me ji wêya ji mejiyê te derxin. Ji xwe ji vê carê pêv tune yê li cem wan a. Ew piştî ku gelekî êş dikeve serî wî ya di nema dihemilîn radibe dirin nexweşxaneyê. Piştî ku wêneyên eşea jêr digirin dibînin va kurmek di serî wî ya de ye. Emeliye ji jêr çê dikin û derdixin wî kurmê yanî emeliya wan a bi serketî ye. Ew kurmaya dibêjin. Gog dibê hiştibaya gog jiyana wî bi dawî bibe gog nikarîbana jê derxistana. Pizîşk dibêjin ev ve tişkî gelekî kêm çêdibe û ti kesî re heya ana çênebûye ila hinekî kêm yanî dibêje ji ber sedema xwarina goştê xenzîra ye vaya yek jê yan jî goştê çêleka yan jî goştê masiya yanî yek ji vana xwarî heya ku ev kurmaya di serî wî ya çêbûye ne nû di riya wan re ketiye. Neda dibêjin pizîşk dibêjin ji bo ser vê hala wî na gog wek dibê li hezatê dawî bû gog tê dihat yana gog nehataya ne di li heqî wê bimraya û ew 30 deqe jî nedima jê re dibêjin wextê ku emelî çêkirin jê re û ew kurmaya serî wî ya derxistin hîna jî sax bû û diherikî. Seyran ez dixwazim nas bikim ew kurm baş mezin bû yan jî wek dibêjin nexuyayî bû tiştik çûçik bû ji ber yanî zehmet e kurmik di mejî de ez dibêjim dema ku reh jê nê jî wê wê dewsa wê na belkî tade bêhtir li wî kesî Belê ne da wek em zanin mejî cê xwe digire yanî çiqasî dewsa wê ya hebe jî ez dibêjim bes dibêjin ew dûdê şerîtî wek ku me di kitêbê berê dixwendibûn yanî dirêj in çiqa erê kin bin wê baş dirêj bi. Ji serî wî ya derxistin wayê û jiyana xwe ana berdewam dike. Nûçeya di dua bi me re guhdarê me dibêjin surprîzek ji bo keçik Emerîkî. Neda li gor daxwaziya hevalê vê keçika Emerîkî dibêje navê wê ya Krîstîna jêr gotin tê vî fistanê hanê li xwe ke fistanê ê bûkaniyê ye û bi xwe ji bona kê wek dibê rûniştinek teswîrî ji bo celsak teswîrî wê bê ji xwe sûreta bigire û li molekê wek dibêjin dara eva sersalê ji li wê dekê bû wê çûba li ber wê ya ew dema ku ser wan derencê ew ê kehrubayê dibêje dadikeve Dibîni ku guvayê gelek xelk pêşiya wê ya, yek ji wana bavê wê ya, rahiştî gula û vatê pêşiya wê ya, du di dibîni ku waca wê jî li pişt sekinî û nas dikin ku roja daweta wê ye. Seyran zavet ku dimayî. Belê neda ewaya ew kesê ku bi wê celsa teswîrê re bûbaya ew bi xwe hevalê wê bû ê ku wê ev çîkaya jêr çêkiribaya yanî bi alîkariya wî bû. Wê ya bi xwe nizanîbû ev tiştaya ji ber hevalê wê wana û malbata wê jêr ev fistanaya cahiz kiribûn ji bona kê bikin surprîzek û bikin roja daweta wê. Neda. Seyran belkî ne bi dilê keçikê bû ma hema wilo ye. Na na hevalê wê yek jêr çêkir û xuyayê gelkî jî bi dilê wê bû neda. Dibêje li wek bê mucemekî mezin bû ev çîkaya dibêjin wek em li gor miselselata dibîn û li gor gokdanîn jî keçikê raştî gula xwe û ew bavê wê ya jî ew çengel kirî wek dibêjin ew bi alî zavê wê ya dibir û gelekî kêfxweş bû ji vî tiştî. Belê guhdarê me nûçeya sisî ya bi me re di rêzê de dibêje dabitek ji CIA mikurtê bi kuştina Marlene Monroe. Neda piştî 53 sala ji girtina lêkolîna yan jî tehqîqata bi kuştina yan jî dibêje ustûre di sînema li Amerîkî ye Marlene Monroe ew bi xwe hat naskirin dan xuyanîkirin ku wêya xwe kuştiye gelek derman xwarine û bû sedem ku mirina ji nîşkê de ew ya jiyana xwe ji dest bide. Lê piştî 53 sala ji niv re lêkolîna vedikin û dabitekî di CIA yan jî dibêjin îstixbaratê Amerîkî de dibêje min kurtê gowîna û kuştiye bi Daxwa li gor daxwaziya cihetin mezin li Amerîka. Rastî seyran di di warê me de û di warê wek ku dibêjin ev warê çand û hunerê çi erebî çi ejnebî gelek kes tên kuştin bi taybet kesê ê ê bi navdar lê timî em dibînin dibêjin û xwe kuştine. Lê hên bi hin tê xuyanîkirin ku wek ku te got cîhetin din li dû vê yekê hene. Em nizanin çi sedemê wê nane lê tê xuyanîkirin ev yeka ye. Belê Neda li gorî malpera The Relife dibêje Bêrd dibêje Norman Hodges ev zilamê wek min got dabitek di CIA de îstixbaratê Amerîkî ew e ji ber ku li ser textê mirinê bû we jî mikur hatî belkî berî ana jî dîsa mikur nehatibaya lê dibêje sedema a bi ra yanî ya sebebê fi'lî dibêje ji mirina wê ya. Dibêje ku me ew îxtiyal kiriye bi wek dibêje bi emrê ku ji bo berjewendiyên Amerîkî yan jî mesalihê Amerîkî îdara wê ya bi taybet rêveberiya wê ya û di vê fetra hanê vê dema hanê de wiya jî 37 îxtiyalên din kirine di nav nav salê 1972 û 1959 de wê ya 37 ameliyê îxtiyal di çêkiriye û tevlî wana a Marlene Monroe. Wek hev neda lê 1900 hamûn du sal dûrî hebûn jî belê neda ana nûçeyeke dijî merheyê dirêjê ya dawî ew dibêje hin agahiyên li ser sîniya em wana nas nakin. Rastî seyran ez bi xwe gelekî hij Malûmat yan agahiyên wilo dikim û ez dixwazim timî tu malûmatê wilo ji me bibînî Belê, ne da caz. Zanyariyên te bêhtir li ser wek got tenha da xuyanî kirin ser sînê yan çi bajarê di cîhanê de bêhtir wilo xweş e mero wek got dibêjin adet û teqalîdê wan nas bikin. Û tiştin herî giring cem wan hene hayê me ji wa tune û em nizanin ji gelek xelk jî nizanin lê bi dû diva dadixin nihe mero nas dike. Yek ji wana ne da dibêjin qaz ji bona hîrasetê ji devêla kûçika. Ji ber dibêjin li gorî ku ew dibêjin ku qaz bêhtir guhê wê ya xurttir ji dengar ji bêhtir ji kûçik dibêjin ewaya gelekî jîr yan jî zekî ye û xurt jî yanî dikare ber xwe bide jî dema ku hinek êrîşî wê ya bikin. Belê seyran rastî got qaz bela xwe bibroje hinka. Wala bi rastî Ema kûçik bi kevir ma kevra dûr dikevin lê ewana bi rastî gelkî ji wan tirsiyan. Agahiya di dua ne de dibêje milyon emeliyak ji hat yanî zaroka ji ber xwe dibin pîrekê wana yanî di rojê de 53 hezar emeliyak icihad Ji ber van yasayê wan yê tûj yan jî ji diyayî lê qewanînê wana gelekî ji diyayî ne ji ber goberê digotin divê zarokek tenê di malbatê anakê bûyî dido gelek ji van pîreka wek dibêjin di tuwalêta de yan jî ev ne cê ne xuyayî cê am dibêjin zaroka xwe ji ber xwe dibirin ji tirsa van qewanînan. Agahiya sisiya dibêje bayê wan yan jî hewa wana gelekî gemarî ye, gelek ixtînaqat, gelek fetisandin tê çê dibe, mirûrî dibêjin bêhtir. Seyran ji ber gebeletik gelekî mezin e wek dibêjin û wek got te got ana bi îtîbar ser trafîkê bi taybet dibêje ew bi eçqel wê deke hey bêhtir neştecî lê hene. Belê ev wek me got ixtînaqatê wana gelekî bîîne ji alî gemarê ji alî dixanê ev tişt miştê wilo. Belê neda. Dibêje ev tele wisa ana me ser gov gemara hewayê li bi kîn taybet gihê vexwarina pakêtek sax ji çixara her roj. Yanî dibêjin yek ji wana 21 çixarê di rojê divet xwe di nizanim bêzê bêm çi bi rastî gelekî nexweş jî yanî ême em bê hemdila ji ber wana tiştek li cem e tune û ne dixan û gelekî jî paqij cewê me. Ne de ev leşgerê wana yanî eskerê wana dibêjin debûsekê wilo dixin ber qemîsê wana dê ji bona timî wilo sabit bisekinin nikaribin serê xwe daxin timî wilo şiyar bin. Debûsekê dixin hundirê qemîsê wan di divênakê timî wilo diqirka wa dirakirî bin. Agahiya şeşa neda dibêje şarek biçûk yanî riyek biçûk ji bo bi taybet ji bo ev kesê racim û baylata bi xwe re serê wana timî di mobaylê wa de û li ser rê bin guhê hev nekevin. Ji bo ew dibêjin li ser wê riya hanê wek dibêjin îşaret ji war danîne li bisekinin li vê dekê li vê de bikemilînin. Dîsa jî dîsa serê wa di mobaylê wa de wê wa îşareta dîsa bibînin ya na. Ya dawî ne daw gelek jî hebûn lê min hinek tenê anîn ji wana a hefta dibêje Alice fi Bilad el Acaib tu nas dike ev filam kartonek bû animation bû ew jî dibêje hezir kirin cem wana me neandin qedexe kirin ji ber ku ew di sala 1931 de ev filam kartona ya dibêjin lexû kirin ji ber ku heywanat tê yan jî lawir bi zimanê insana diaxivin. Seyran Seyran ma di filam kartona bi taybet ne heywanat diştexilin yanî. Bêhtir ez bêjim di vê filam kartonî de wilo bû. Ana evê din şexsiyatin wilo cem wana bêhtir ev elektronî hene li sînê bêhtir van tiştê wilo derdixin lê ev bi xwe heywanat wek me got bi zimanê insana diştexile wê ji niha wek dibêjin ji wê çaxê di zarokê wan bielimiyan vî tiştê û tişkî xelet bi xwe. Belê guhdarê me koşeya me bûyerên ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê bi dawî bû.